Na ê yanî seferberî ew tiştekî pêwîst bû, gerek bû. Bi rastî em yanî em ketine pêvajoyekî dîrokî. Yanî ji bilî her tiştî em bêjin em ketine pêvajoyekî dîrokî û eva 14 sal em şer dane an em dixwazin encam bigirin. Em ketine êdî pêvajoya encam girtinê. Ji bona wê jî gerek yanî yanî pêwîst e wekî gel, wekî hêz yanî çi dest me gerek em bikin. Ji bo êdî ew em gerek em encam bigirin. Ji bo wê seferberî yanî pêwîst bû. Ji ber ku pêwîst yanî li vê vê demê mumkîn e yanî em têk jî herin, mumkîn e ku em destkeftê tarîxî jî têxin dest xwe. Tevayî gel di rewşê vî rengî de dikevin seferberî, hemî hêza xwe tîne ziman. Ana ji her kesî bîtir ji bona yanî gelê Kurd eva pêwîst e, ji bona pêkhatên Bakur û Rojhilatê Sûriyê eva gerek e, ji bo wê tiştekî wisa gerek bû. Na ê gavê em behsa seferberî dikin di beşê wê hene. Beşek gel eleqedar dike, ana gelê me bi erka xwe radibe, em dibînin gelê me. Û helbet gerek daha xurtir gerek helwesta xwe dewam bike û xurtir tevlê be. Em dizanin gelek can gelê me ji bona ku gundê xwe biparêzîne, bajarê xwe biparêzîne, cê ku ji hêzê me eskerî vala bûne, çûne cephê cê wan dadigirin. Vê de erkekî xwe radibe, ava cê yani cê ser bilindî ye û gelê me ê xwe dewam bike. Yani pêwîst e dewam bike. Lê beşa adîtir e ku ez xwazim ser bisekinim, mesela hêzê ye. Ana em bi eweke di rewşekî dîrokî re derbas dibin. Û dema ku em gerek encam bigirin şerê ku va me 14 sala de kirî heta rojê îro. Ji ber wê jî pêwîst e niha yani tevlûbûnekî xurt ji bo hêza Sûriya Demokratîk were çêkirin. Helbet gerek yani gelê me gundê xwe û mehtaxê xwe xwe biparêzin lê belê ji bo ku em karin encam bigirin di va di vê demê de ihtiyacê me hêzek daha xurttir heye. Hêza me xurt e, gerek daha xurttir be. Bîtir xurttir be. Di vê demê de ji bo demeke demdirêj be, demekî kurt dibe, ciwan gerek tevlî ew bin. Ciwanê ku gerek tevlî qise de bin. Gelek ciwanê me ku berê erka parastinê kirine, fêrbûne sîlehane, perwerde tîne. Vê demê de gerek ji bo demek ji bo demekê bêjî. Heta ku va pêvajo bi encam dibe, gerek werin tevlî ew bin, tevlî hêzê bin. Dîsa gelek kesê me ku nav hêza cewherî de ne, yanî xwe fêrbûne sîlehan, ew ne jî karin daha astekî bilindtir bike werin yanî tev tevlî va tev tevlî hêzê bin. Gelek ciwan gerek xwe jî tevlê bin xwe jî bidin tevlêkirin. Na ewekî erka ciwanan herî esasî vê demê ku hêza me xurt bikin, xurtir bikin. Vê demê çiqas çiqas hejmarê hêzê xurtir be, çiqas xurtir be, ew qas jî em ê bîtir kanibin di va berxwedanê de û di va pêvajoya ew kana pêşeroja Sûriyê tê bêrikin em ê bîtir kanibin encam bigirin. Ana vê demê de em dixwazin em û dewê de wê wê bi hey Tehrîr Şam re dayîn standinê me çêbine ser pêşeroja Qesedê. Çawa ku em bêjin hêza Qesedê û û çawa bibe beşekî ji giştî artêşa Sûriyê. Vê demê de ji bîtir gerek e ku Qesedê xurt bibe, xurt here wê derkê. Qesedê xurt gerek here Şamê. Xurt gerek têkeve pêvajoya a siyasî. Ji bo vê bangaziya me ew e ku vê demê de çi demdirêj dibe, çi hetanî ku em encam digirin, dem kurt hetanî ku em encamê siyasî digirtin, hemî gencekî, ciwanekî ku kanibe sîlehê rake û tevlî hêzê bibe, pêwîst e erka erka xwe a netewî rabe.